Naîf em têne cem te, bûyer çawa çêbûye ku bûye sedema mirina sê kesan li gorî zanyariyên destpêkê, eger tu bibêjî zirar û ziyan zêdetir bûne yan na? Evîdar Rîdan li nêzîk gundê Cembûr li ser rêka Duhok bo Feydiyê dirist li nêzîk gundê Cembûr dirust bûye di navbera barhelgirekê û teksekê de di vê rîdanê sê kesa giyanê xwe ji dest daye kesek jî birîndar bûye ku şofêrê teksiye yê diyê giyanê xwe ji dest dayîn her sêk sernişînên evê teksiyê bûn. Li gorî ew zanyarên me wergirtîn ev teksiye li Duhokê dihat vêce heta nûke nayête zanîn ber bi Mîsil diçû yan jî Hewlêrê yan jî bo nimûne Akrê û Berder ji ber ku ev rêke beref wan hemî ciha diçît heta nûke bi diristayê ev yek nayête zanîn. Nasnamaya ew kesê ku giyanê xwe jî ji dest dayî heta nûke Diyar nîne û nayête zanîn. Ev teksiye dema ku hatî tayrê wê peqiye ji saydê xwe hatiye vî saydî ku ber bi Duhokê diçîtin û ketiye pêş vê barhelgirê û di encam de ev rîdane lê dirust bûye. Êk ji kesûkarên xudanê vê barhelgirê dê digel me bît ke ku demê we baş bîtin. Ev rîdan çawa çêbûye? We çi li ser zaniye heta nûke? Wellahî wekû pêzanîn teqrîben min ew nîv saete geştik me êra. Sareyên mam ma. لە باعەدر باری کریە شەریکە بۆ دێرە بوون بۆ کاشێ دەچێت هاتیە ئەو لەو سایدێ بیە تەکسیش وا بزانین لە دۆکەوە دێت بەرەو فایدە بەرەو بەدریەوە دەچێت مووسڵ لەچێ نازانین ئێمە بەڕاستی سارەکەی خۆی لەدەست داوە ئیجا ئایا دای تەقیوە نازانین ئێمە بەڕاستی بەداخەوە وا پێمان گەیشت سێ نەفەر گیانیان لەدەست داوە و نازانین ساقی ئەن نەفەرێک لە ناوی ئەویش ماوە. و بەڕاستی زۆر زۆر بەداخەوە سێ نەفەرەکە گیانیان لەدەست داوە. مامۆت چۆنە لە کوێ ساقی؟ مامم لێرە بی هەر دە دەقە 15 دەقە ئێمە دە 15 نەفەر گەیشتمانە ئێرە و و نەفەرەکانمان لێرە خڕ کردەوە ئەومان سەلم کردیە ئەو لە مەرکەز شورتەیە. ئەو لای شورتەیە. لای شورتەیە خۆی سەلم کردیە لە ئەڵقوشە. حتا نوکە دیار بووە بۆ نمونە کی مخالفە کی کوێ سایدێکێ گۆڕێ ئەو بەکۆلین وەکو پێزانین ئێمە زانیاریمان کە لەسەری هەیە سارێ ئەو بارهەلگرە دەڕۆت بۆ دۆ وایە؟ ئەوەی تر لەو لاوە تێت سارەی لەدەست دای ئایا تایی تەقیە نازانی سارەکەی لەدەست داوە و سارە ئەو هاتیە پێشی ئەو هەندە مەتر هەمووی بڕیە 40 50 مەتری بڕیە وادیە پێش تەو تانکەرە هەتا لەو سایی دەبیە تانکەر بازی دایە بەس بەداخەوە گیان گیان لەدەستیان یایە و تانکەر ڕەویە ژی تانکەر ڕەویە و تەکسیەکە هەر هاتیە ئایا تای تەقیە خەفتیە نازانین مەسەلە چییە؟ سێ نەفەر گیانی لەدەست داوە زۆر زۆر بەداخەوە. ڕەوشی مامۆ چۆنە باشە؟ وەڵا ئەو باشە الحمدللە ئەو باشە خۆی سەلم کردیە لە مەرکەز شورتە چۆ فایدە گوتیان بڕۆ ئەڵقوش ئا ئیسە بردیانە ئەڵقوش لە ئەڵقوشە. زۆر باشە دەستێتە خۆش بن بەلێ ئەڤە ئەو سایدە و بەرەف دۆکێت چیتن تاکەر الڤی ساید هاتیە تەکسی ژیل سایدێ دی بووە ئەو یعنی کۆنتڕۆڵا خۆش دەست دایە شوفێرێ vê تەکسیێ و هاتیە vî سایدی و کەتیە پێش vê بار هەلگرێ دا دە ئەنجام ئەv ڕیدانە لێ دروست بووە ئەv سەرنشینێت ku di nav da giyanê xwe ji dest dayê heta nûke nasnama wan nediyar e ji ber ku nefer bûyne şofêrê teksiyê xelkê Feydiyê bixwe me pirsyar jî kir ka bo nimûne li kêş xetê şol kir ya Hewlêrê ya Mîsil ya Akrê heta nûke ew jî diyar nîne ka ev nefere li kêrê barkirîne berev kêrê dabe dabete Mîsil yan dabete Hewlêrê yan jî dabete Êk ji qezayê dî yan jî nehiyê dî ser bi parêzgeha Duhokê ve ji ber ku ev rêke beriya ku bigihê Bedrîkê beref Mîsil diçîtin û beref ev Hewlêrê û cihê dî jî diçîtin heta vê gavê diyar nîne ka nasnamaya wan kî ne ev kesê ku giyanê xwe ji dest day we zarbeya herî bihêz di vê rîdanê ber bi rexê nefera ketiye ji ber wê yekê jî evêt ku giyanê xwe ji dest day hemî sernişîn in ku çar nefer têda bûne. Seya giyanê xwe ji dest daye her sê sernişîn bûyne yê dijî birîndar bûye ku şofêr e û li vêrê jî yani hîç nasname û tiştê wan nîne bi tenê pêlavêt wan diyar in. Xîneka mezin di nava seyarê de ye kelûpelê wan di sindoqê de ne yani li cihê rî danê wekî dî hindek kelûpelê wana yê kesî her pêlav û hindek tiştê dîke tê re diyar in çi tiştê dî diyar nîne û kuştîn war û heta nûke evel vêrê jî centa û tiştê wana ne yê wan nefera sindoq tijiye ji kelûpelê wana yê va sernişîne û van neferan in ku heta nûke nasnama wan nediyar e nayete zanîn yê kêrê ne û kesûkar jî lê peyda nebûyne lê ewa Zanîn fêrê teksiyê xelkê Feydî ye, ew jî birîndar e û bo nexweşxaneya hewarhatinê hatiye rewanekirin. Kes ji we li vêrê bû dema rêdan çêbûy. Kes û karê şofêrî jî heta nûke. Keko eger bom bîj tu şofêrî naskey? Belê ez cîranê min e xelkê Feydiyê ye. Xelkê Feydiyê. Belê ev xwe necara feqîrî bes neferê di bo hatîn û hal û mesele ve got sara wî daîm ya ji mitawarê hatîn. We yanî li ser kîj xetê şol kir, li kîj mektebê? Û dê bi xwe li domîz li Feydiyê necara feqîrî hinde cara heke rosa betal bît bi xwe şolê nefer hat ketin. Her hevalê me û cîranê me ye jê ket niyasin. Belê e. Rewşa wî çawa ye? Xwedê emrê Xwedê kirî. Vê gavê min telefona birayê wan a kirin yê li Tibul Edlî ne gotiye emrê Xwedê kirî û du nefer jê ku got êkê xeter e vî e nizanim. Du bi tenê ne gel sayiqî e nizanim bes sayiq emrê Xwedê kirî û gotî gel du nefer a û yê dîtirê jî e nizanim gotî xeter e. Vî e niza sê nefer in an çar nefer in sarê de. Yanî şofêrê tekê de giyanê xwe. E ez şofêr Eyad ez niyasim cîranê min e. Belê e. Xelkê Feydiyê ye. Xelkê Feydiyê. Belê e. Ji bêje vî şolê kir. Xwedê pa sayiq teksî hinde cara wextî betal bîtin ne cara bi xwe feqîrî hinde ca wisa betal bî bi xwe şolê nefera diketin. Zor baş. Belê. Zor spas bo te. Belê hêvîdar li ser vê cadê jî li her du sayda qerebalixêka gelek mezin dirust bûye. Gel kê bûye? Aha ev yekê ji wan şahid hala ye. Bo min bêjî te çi dît çawa çê bawrîdan? Teqrîben ew sayeq taksiya li Duhokê dihat. Teqrîben 300 metre li pêşê me bî. Hende zanî li şarê derçî. Ême got men taksîke qelpo bî. Ew serîne girtu rast lî Gelek siret kir yan wê peqî çawa? Ne li pêş me Hende zanî li şarê derçî. Naîf gelekî spas ji bo zanyariyên te dîmen hinekî têk çû bi rastî. Naîf Remezan ji cihê bûyerê li gel me bû temaşevanê nêja di rûdaneke trafîkê ya gelekî nexweş û giran de sê kesan canê xwe ji dest daye nasnameya wan heta vê kêliyê jî hîna diyar nebûye.